Swaro gelo swaro Lolo geli bajo Lare gelo swaro gelo swaro Smailo Swaro kurma gaze wa kaza kazel tebe Ama wa tele xo Lare geli bajo geli bajo Kne gori Swaro Lare geli bajo geli bajo Lo khariba zo Swaro Lare geli bajo geli bajo Kne daro Swaro midi jode cidirme meşkina şötü kunfrik Lare midi gadi İsmail ayo ba ve şemu da berxo Atamı kare kne ve hanime o Emrê min 75 sal bakê bûye. Navê min Sadık e. Sadık Temiz. O asasê me kalkê me ji İranê hatine. Ji İranê hatinin xirbê Qorça, xirbê Qorça balığê Şemirxe. Vê mazî ve me bê Şemirx. O ji Şeme ji wê derê dêrîka li talanê Xursiya xistî. û reşa xwe avêtî ser wan li dêrîka xistî du sê mêrê dêrîka jî kuştin û talan jî wan stendiye. Ew ya qezak bû ya gund bû ne qedandine xwe ja berra lêv da badî berra badîna dane. Ji badîna me û xelkê hevdû kuşt em hindik bû xelk pir bû me neqeda em ji gundê me bû ew jî em çû Elewş. Elewş jî li wê derê ew jî car dihatin diziya pezê me bi şev di nav yek nav pez hat kuştin. Hek derba me bû hek awan bû lê ket ew jî hat kuştin. Xelk pêş gund bû em jî gundê me jî nêvî hevalê wan 10-15 zilamê me hebû tune bû. Em ê jî hatin vira Diyarbekir Çınar hatin Elwendiyê. Ev ya êjarê welat me veya diyê. Ay me eskerî kir tezkerestan em hatin vira. Me buharê wan me tezkerestan me kabîn me û nîv kabîn çû em hat vira. Me mal bi kamyona anî û pez jî me bi niga rê cade û cade em hatin vira. Hatin Madîda. Em hatin Çınarê Çınarê hat vêdir. Hat Elwendiyê. Bi niga em hatin. A İranê ez nizan kap çi şekilî hatin vanê din me û xelkê ev tu kuştin û me neqedandin em çûnin. Ê İranê ez nizan kap çi şekilî hatine. Yani kok ji İranê hatî. Koka me. Hatinin xirbê Qorça, ji xirbê Qorça ja çûn Badîna, ji Badîna em çûn Elewş, Elewş em vay hatin Çınarê Diyarbekir Elwendiyê. Ev 53 salî jî em li vir hene. Wê çaxê de wê çaxê palî bû. Cot bû tevî bi gamere cot dikir. Û em hatin vê derê 10 15 20 mal tê de bû. û xanî de ê efendiya bû. Xanê wan giş heşa weke pîrkê mişka vanê me baş me û giş o Me cot dikir, me palî dikir, ev bû. Me şivanî dikir. İşê kurmanca ev. Ez ev gund ez wê çaxê ez li eskeriyê bûm. Ta gavê mahfidî hat kuştin, ji hatin vira nizav çi şekilî dîne. Hat xwe dîn rabû kirîne. Wê çaxê bi 120 hezara ev gund kirîne. Me gundê xwe li wir firot, ji ha me hat viya kirî. Te em hat vir, li beriya me terektor pir bûbû li vira, tim cotê matora li vir, li vir qazox hebû û li vira li vira mala me Hesen ber tevî ber pirê. Al wir hinek şivê matorê hebû. Wekî din mator der li vir tune bû. Berê berê Mêrdînya mator anîne. Wê çaxê çend mal yek du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, 10 mal bû çû em hatin wê derê. Wê çaxê. Û pêr ji bo sal qediya amara pê mal du ew jî hat bû 11 malê me. Em 10 mal wê çaxê hatin. Em Xwedê 10 15 sala ket ortê îcar hev hatin. Daha vay qediyayê. Em jî dar cema ew ştê cem e. Ne ew li pê me gere ne em wekî mesela rabû camêr ketin daw çêkirin ev hatin. Wê çaxê çi wê çaxê em hatin wî zemanî li vê derê hew birij diçandin. Erd giş beyar bû kesî terektor tune bû. Ne digot filan erd çi zaziya digot filan erd çi garizî hatî. Qert mar diçandin her serê malê 30 40 dewarê wan bû. Em hatin vê derê mala me zengîn 60 pezê me bû. Malek li vê derê 60 dewarê wan bû. Ê me mala zengînê me 60 pezê me ê wan 60 dewarê wan. Giş 20 û 30 û 40 û dewar û gamêş û dewar. Palî wê çaxê. Berê wextê em hatin tu bibê nebêjî divê ji kewêr gotî kî de te gotî wetanê xelê mezin bû me. Cê me re hala ji vay 53 salê li biray jî tu carî badî ne ji bîra min har. Ya. Ma me re ji xweşî cê xwe dernekeve xelk berra me re û me re wek avayî niha em cê xwe din û xelk zulmê li me dikin li me dixwe û me dikujin ew jî were bû. Ma vay xelk me wer nake. Ya. Û li wê derê me baxçe çêdikirin, rez bûn, pez bû, ev bû. û wê zemanî de ev hebûn, ceyran meyran tune bû, badîna baxçe bû, sî bû, ava wê pir bû. Wî zemanî de ew xirbê me wê beriya hikûmetê da milet. Badîn yek ji cê xwe derneket neçû. Digot nikare her wan kelmê şav çêrîne. Badîna wî zemanî cennet bû. Her terefê wê av bû. Baxçê wê pir bû, rez pir bûn, baxçe pir bûn, pez pir bû. Cê cotî wî jî bi çanda giş avî û cot pir bû. Ew sala xerab gihat min dî vê xeraba vê dawiyê. Wê çaxê badîna ama xumil zat xwar nehat yanî ne kê bêzan ne xumil xwar û bû xela. Ama badîna ava wê pir homa erdê xwe derkê kir da ber garsa. Badîna bi xêra wî garsî car di birçî min nibî. Ava wê pir bû. Gundkî wî zemanê xwe di gund wek gundê badîna xweş tune bû. Wî zemanî heval tune bû. Hevaltî ew gundîtî bû em sê ezbet di gund de bûn. Ji me digot qorçî, yekê digot mehvelîtî, yekê digot şerefî. Ê her du cî jî ji me bêtir bû. Xwedê neheqî li me dikirin û ê weke eyja me em ez xwe me lê xistî em çû hela wî. Selamünaleyküm. Selam. Wê çaxê me destê hev dû dik wexta dibê ez bi te ez û tu te bi xweda. Wexta ki tifaqa me re hebe kes nikar zora me re bibe. Dibê nav behrê pênc tilî derdiket, destik derdiket. Fam nedikir, yekî got got de îcak derket tu jê du tiliya wa bike bes. Got derket got jî du tilî wan got wan da bû çû. Got çi got bê tifmare pêş hefta got jî got mere du tifaq bes. Wê çaxa tifaq hebû. Hema îro ro bûye her kes bi sift ma yê girtî. Wê çaxê ne were bû. Wê çaxê mervantî hebû. Karin min li Diyarbekir te bigeh te sestê xwe kire tê bajê mal. Lê ana agir ser negaş tu bibî tê li wir xerabixû tê bê. Çingî însan nema şevir dibe. Em ne pir bûna evanê gundiyê vir nedişt dernediketin. Got em dernake çû ji efendiyê gund re got, got em ê herekê gamêş kêfte de em ziftan bû got em cî dernakin. Û li mira dewsa xaniyê me kalkê te wê çaxê sergo bû bilind bû. Û xwediyê gund ji li wir navê Şakir û Seyîd Hecî Hemo got min got were yî. Û me ez çûm kirê yî. Guş û xeviyan çûne me got me vê ziftanî bi ku derin. Ev yekê em ket xanîkî. Xelk li ku be? Tu kêm be, tu di bajara bi tehma te tune, tu di gunda bi tune. Em hatin vê derê, em hatin vê derê gund me ji xwe te dî gund me kirî. Û va dorê me jî her malik ji derkê bû. Ana vê de evana giş me dinya kirîne. Her malik ji derkê bû. Kesî nikarî neheqî me, me neheqî li xelkê neke, kesî me nedikir. Her yek ji cîkî bû. Îca ê me topilî mesele topilimik bû. Ya û di wir de û wanî bû eway seydek jî ket meydanê. Cardin temamê vî miletî li me top bûbû. Digot err digot ji Qiziltepe hatin û vala gund e. Lewma gunda me ji xwe perê xwe dikir ma me tu bi zorê ji xelkê nesendî. Darê te îsal tiştê heye? Wala sêv tê hene. He. Mişmiş dar. He. İsal hinar heye hatêr. Wala wa îsal ê me hîna girtinin îsal way baş. Ya pir diweşe ew weşandina tu dibê ji bo çi? Şima hine weşe wa ma wana giş bibin nat. Ma gulî pê dimînin. Wa. Bîsta yek bi hinar bes. Bîsta yek. Wala werî. Xwedî gûz îsal hene. Gûz jî hene îsal. Û Xwedî gêlî jî yanî nê jî tirî lê heye. Xwedî pir. Tirî jî îsal pir. He. Hijîr wan ne. Zeway. Wala tirsyana digo ê me şewitî ne şewitî bûne. Baş bû baş bû na na baş. Bakirê vê de dade li kiya dara kir? He. Wala nayê me lê nekiribûn. Darek me eşk bû. Êdî zirar davê hema tê berî bakur jî ez çûna û mewkê awa zelal wê dayê. Ne şewitî ne bilê zirar danî. Çima dara gûzê we mezin nabe? Hinek jê pir mezin hinek jê mezin nabe. Vir dişewit dişewit. Ev darê hinara hela çima were dimîne? Ew jî dişewitin. Wellahî salê me neşewitîne. Ma îsal baş bû me goyî bişaxe neşewitî. Vir dişewitin. Dara hinar jî al badîn a kokê na. Dibê ez binê wan jê kim ew ê tişt pê bê be. Çi pê Pek binê mêwa girtinin. Em hinkî jê ki bira rabe. Nêw? He. Ma dêlê li tu ne. He. Rezek ma dêlê ma kur kabul. Ê me hinek jê ê tehm e. Yê mezrone. Mezrone ew ê tirî ew ê nifsê. He. Ew ê dirê tehm. Ew dilê mak dilê me kur bû. Ê te bû metka te bû xelkê hat xwest min got ez qebûl nakim bira bû neşta. Ê berê di digot mêr te din. Min got berê digot mêr te. Îca birayê min mêr kuşt û wek ez qels ketim. Got em nadin. Xelkê hat xwest ez jî eywê rê li vir hazir bûm. Min got kestin ez qebûl nakim. Û min neşt û ji astend û çûm. Wê çaye 7500 bawan min da wan, ji min stend û min dan. Anî hayne hayne 25 re bû belkî ser re bû şî. Wele ma min rebanî ma kure min xwest ma. Min xwest ma. Êja ne digo em nadin digo peran dikî de. Lew perê min tun ma jê wa xwe pereş kubî. Digo ka 12,000 ma got. Perê min tune min 12,000 ji wan kubî. Birê min jî hepsê de ew dan tune bû. Ya Rabbi ew ji xwe pê xelkê te nekirî wekî dana wê tune bû. Wela min ji bavê te got min got bira tivinga te hebe û li îfa te hebe her anî ya tu min bikuştî tê li hepsê û ez te bikuştî tê li kerî îkan te kefirê te gerek hebe ez kesê ne nahêlim. Min got bê kuştina min kî kesin çê nabe. Way min ser ma wa tu zerar ji min dî ma. Piştî wê me heta qelî da wek du meha ma me raw aniya. Zarê min 11 hebe ne. Şeş qîz û pênc law. Torin jî Xwedê vê li pirin. Jê her pênc law zewicî ne. Çar qîz jî zewicî du qîz mane. Torin jî ê yekî sisê ne. Ê yekî heft in. Ê yekî pênc in. Ê yekî sê ne. Ê yekî jî yek e. Traktor tune bûn, bîçer tune bû, giş bi desta me sibê heta êvarî germa avînê tu paliyê bike. Êvarî em ê bata betilî em xweşî mî bixwin û em ê raketan. Hema em ê çi bikirin? Manê însanê betilî karê iş bike. Ya. Û gund bû ne bajarê jî tu bê qehwe û falan bê ba. Em di betilî ew ê bata. Em ê veketan. Palî bû, cot bû, ew ê çaxê wer bû. Vê heta êvarî ev. Berê ebe dewamî me re cot dikir. Ewa du sê me ya avînî me te dî îşmîş ew ê çû ew gêre me re dikir, me re wa dikir. Heta me re hiltanî carê te dî dibû zemanê car di cot. A ev bû. Berê wer. Em ê herin nav baxçe û em ê sêva jê kin û em ê bixwin. Em ê jîra jê kin û em ê bixwin û hinara û gwîza em ê gişa bixwin û tirî ya a hinarê me ye wana weke salê çû. Îsal gwîzê me xwedê panc salê çû bêhtir in. Îsal pir ragirtî. Em ê torba tije bikin û bînin malê em ê ziftanî bixwin. Ne? Ez yeta ke me dî li vê deştê çû derajinê. Bawer bike cergî ke em ji Badîna hatinin yanî em ji wir hîn nigên Badîna nebûye. Yanî gundî çûne ez neçûm. Hîn nigên min Badîna nebûye. Ez neçûm. Ê xwedê hema ne kêfa min tê û ne ez nar. Gedê min çûnin. Min çûnin na ez neçûm. Ne Elewş û ne Badîna. Rake em ji wir hatin nigê min hat bajîna. Hey wax li min, hey wax li min, lê mala Gabinê go wî Hesenê mala Mûsa garê biloka şewtî lo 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 mala Gabinê Min dît likê xwe dabû ser darê lê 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 vê bilûrê Hetka qaso dengî dida lo rojên hiran û erê go hey wax li min wax li min lê mala min ê hey wax li min lê lê li min lê li min sebebê Min got Hesenê mala Mûsa nekuje mêrkî çi ye Lob ser mêran Wele mal xerab o min got Hesenê mala Mûsa bizmamê min nekuj Le bidi xatir lê Lom kevne jino Nerê hey wax li min hey wax li min Lo mala min ê Hesen qurba bira qeda kedavê mîrata dil ketinê lo di pavê zewacê. Hesen qurba bira heftê qelaw ke davê mîra da dil ketinê lo dipa vê zewacê Heywax li min heywax li min lê mala minê Wele Hesenê mala Mûsa bizmamê min dixwaze lê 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 çima nadê Xwedê zane min jî bidê li sêra li adetê lê wek dinyayê Welew min adê gezê bikim kar û barê xwe lê lê were va dilê Lerê gey wax li min wax li min wax mala min ê Hesen qurba min got Hesenê mala Mûsa bizmamê min e kujê bide xatirê el holo lêm kevne jino Weylan me herikê pêşma şînê malê sê gulikê Lerê gey wax li me wax li me wal min sebebê Ez Hesenê mala Mûsa biça garê bloga şevdê la bêriya miya Hesen qurba li te bilo la sebra li me dengo Legez Hesenê mala Mûsa get û kêf û heneka.